rêxistina navnetewî ya Bexşînê Amnesty International li ser navçeya Sûra Amedê raporek amade kir. Ve herkes işte bu mahalleden herkes gelin dönmeye hak. Di raporê de Amnesty behsa rewşa rûniştvanên Sûrê û mafê wan yên ku hatine bin pêkirî dike. Qedexe û operasyon, pevçûnên li wir, bandora şer û qedexeyan awarebûna mecbûrî a li ser jiyana rûniştvanan naveroka raporê ye. Evrensel, ciddi, gerçekte bir tazminat yapılmalı bunlar için. Amnesty dide zanin ku bi zordariya rayedarên Tirkiyeyê 40,000 kes ji Sûrê bi giştî jî li herêmê nêzî 9 milyon kes mecbûr mane ku bar bikin. Her wiha hatiye gotin Tirkiye bi qedexeyan û bi yasayên destdanîna ser malê rûniştvanan sê peymanên navnetewî bin pê dike. Amnesty pêşniyar kir ku Tirkiye li gorî peymana tev bigere. Ziyana rûniştvana tanzîm bike, projeyên vegerê ji bo wan çê bike. û gotin divê hikûmet bi lez qedexa derketina derve jî rake. Di raporê de cî dane çîroka 26 malbatên ku mecbûr mane ji Sûrê koç bikin. Hêjayê bîrxistinê ku dewletê bi yasayek taybet dest dabû ser sedî 6 xaniyên li nav Sûrê. Nêzî 40,000 rûniştvan li tax û navçeyên Amedê belav bûn. Heta niha hezaran xaniyên ku xisarî dîtbûn li taxên Sûrê hatin rixandin û rixandina xaniyan didome. Rûniştvanên berê yên van taxan jî tên ji dûr ve temaşeyê rixandina xaniyên xwe dikin û dibêjin nikarin dengê xwe li hember vê neheqiyê bilind bikin. خانگی مبرا خانه نکم خانی خود خوازم جی خود خوازن امریکان کری بدن مصرف بهایی خانی کری ام فقیرن مم تشکر بو ام يسيرن مم تشکری خانی ما خراب کن چگونه مهی ما تشکر بو ام يسير ما عادلی تکو ام چولو چپرا خسل بچا خسل جلی الكوية أنا خاتي مال كوية مال وايدي ام شخد ما يحس بحيس الميل وكري ددن وام شخد خاني جدن جدي كم تشكينة دانو بره ولد ما هي بي مليارات ددن كري يعني ددن وكي باش تشكي دنيا نجاش Xecican Farqîn, Deng Amerika, Amed.